Dembaş ji hemû giştgera silav û rêz. Îro li Kurdistanê, Tirkiye û seranserê ciyanê da meseleya sereke qeyrana aboriyê taybetî zî qeyrana hilberîna çandiniyê erzaq û xwarin e. Li malan, li kolan û ziqaqan mijar ev e. Çima ev e? Dibêjin ya wek beroşa xwarinê di mala da nêkelandin. Ji bo wê sedemê mijara siyasetê jî a desthilatdar û ya opsiyon ya muhalefetê ev e. Sevê var li ser vê meselê diskinin, belê hilbijartî nêzik dibiye ji bo wê. Hinek dibêjin ki sedema qeyrana hilberînîra çandiniyê şerê Rusya û Ukraynayê. Ev ne rast e, ev derev e. Belê şerê Ukrayna û Rusya zî zatî qeyrana hilberîna çandiniyê hebû li cihanê da. Tenê ev şer çîkî bandor da ve panik çêkir. Ev qas. Belê sedema wî çi ye? Li vir em nikarin kûr û dirêj serbiskinin. Tenê vayî bêjim. Yek li cihanê da nüfus û serfkirin zêde dibiye. O nüfusa gel li sedira 6.5 îro li bajara da jiyan dibe. Li belê di serî da civaka rojava serfkirina xwarin û erzaq ev zî wek bê sînor tê karanîn. Dibêjin ya carekî karbîne û bavije. Wek Tirkiye dibêjin qulan at kültürü gav gav zêde dibe. Taluka mezin eve, sedema mezin eve. Ya du li ser hilberîna çandiniyê yek destdar wek tekel dibêjin. Mezin, bazirganê mezin tesîra wan heye. Her tiştî gav bi piştgiriya dewletê dixwin destê xwe. Hilberînê biçûk gav bi gav qada wana kêm dibe li ser wan bandora bazirganiya wê mezin û yek destdarê mezin zêde dibe. Hilberînê biçûk salekê dixebitin wek bi sedîra 150,000 heta 350,000 bi zem, mazot, gümre, tov, elektrîk dikirin. Hilberê xwe amade dikin. Demakê tê wextakê bifroşin. Dewlet ya bi taybetî dereng digire ki ewna vegerin, mecbûr vegerin yek destdaran yan zî bazirganê mezin. Hilberînê biçûk jî bê çarenin ki rokê pêş de hilberê xwe bifroşin. Ji wan re pêwîstî lazim e rokê pêş de. Ji bo wê herî zêde sedîra em bên heftê heştê bi zam didin bazirgana, didin yek destdarê ê çandiniyê mezin. Meseleke girîng ev e. Ya du hilberînê biçûk îro bê rêxistînînin. Kooperatîfê wan kêm in, sendîqayê wan kêm in. Ewna bi hevra bi yek deng piskirêkê xwe, meseleyê xwe yê pêşerojê, rizgarabûna xwe nikanin bînin ziman. Mesela girîng ev e, eger îro çandiniyê biçûk yek bi hevra piskirêkê xwe yê sereke, meseleyê xwe yê pêşerojê bînin ziman, bi yek bin ewna tesîra wan li ser dewletê zî ê bibe û herî zêde zî li hember wek yek destdaran destê wan ê bihêz bûye. Ji bo wê banga me li hilberînê çandiniyê ra ev e, ê biçûk ra ev e ki rokê pêş de nêzê hev dibin, di kooperatîfa da, di sendîqaya da yek bibin, hêzê xwe bikin yek. Ya du banga me li ev e ki ji hemû soreşkera ra, hemû siyasetmedarê çepkir, komünîst û dara dema demsala havîn û payîzê da herî zêde propaganda xwe li ser meseleyê û ser daxwaz û armancê hilberînê biçûk bînin ziman, meseleyê wanan, astengiyê wanan, gav û gav ji agîsîra parve bikin. Destê xwe bidin destê wana, tenê propaganda wek em bên soyût ne. Herin erda, herin ber zeviyê wanan, meseleyê wana, piskirêkê wana guhib serdin û ji gor xwe çareserî bînin ziman. Banga me ji hemû soreşker û komünîst ra ev e. Îro çandiniya zîratê herî zêde li cîhanê girîng e. Eger eva dibin destê yek destdaran, dibin destê tucar û bazirganiyê mezin da dernekeve, azad nebe, talikoka mezin li pêşeroja cîhanê de heye. Spas û rêz ji hemû giştgera.